Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina bîdze ye. Ji xwe bîdze bi enwaê wê tê çêkirin yanî cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Ji xwe ji bo bîdze yanî hevîrê cahiz jî heye lê em dixwazin hevîr bi xwe çêbikin. Li vê derê bi qasî pênc qedeh arvan me hazir kirî, me mixulandî hazir e. Ji bo çêkirina hevîr em ê niha bêjin. Yanî ji bo çêkirina hevîrê bîdze taybet e. Ji bo çêkirina hevîr şîr jê re divê, şîrê toz e, şîrê ê din bê jî adî ye, me re dikarê bi kar bînê. Û bi qasî kevçêkî xwe ye û hevîr tirş ew jî esas e di çêkirina hevîr de û bi qasî kevçêkî şekir. Em ê wê jî têkin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin destpêkê em ê hevîr tirş di avê de bihelînin. Av divê hinekî germ bê yanî germiya adî ne inu gelekî. Bi qasî qedehekê em ê niha avê daynin û bi qasî du kevçiya em ê hevîr tirş têkin. Yanî bi qasî pênc qedeha du kevçî hevîr tirş şêr dibe û bi qasî kevçîkî jî em ê şekir têkin. Bi xwe şekir ji bo di tişta em ê bi kar bînin, ji bo çêkirina sos jî em ê bi kar bînin. Ji xwe destpêkê me got em vê bi kar bînin ji ber hevîr tirş divê hinekî bimînê qasî du deqa sê deqa divê di nav avê de bimînê ji bo bihelê xweşik bihelê û piştre em ê berdin nav arva. Te ji bo wê me yên destpêkê hevîr tirş bi kar anî em ê niha ji we re behsa bîtze jî bikin. Ji xwe niha em ê hevîr tirş bidin alî heta xweşik bihelê ji ber yanî erê ava wê jî germ e lê hevîr tirş zû nahelê di nav avê de. Ji xwe ji bo çêkirina bîtze jî somer, mirtedêle jê re divê. Û penêr e û em ê sosa wê çêbikin. Sosa wê ji xwe hindek bi ketçep çêdikin. Yanî ketçep jê re dikin sos lê em bi bi ketçep çênakin. Em ê bi becana çêbikin. Ji bo sosa wê divê becanê xweşik bin, sor bin. Yanî ê beledî bin xweştir e. Ji ber divê sosa wê gelkî sor bê. Û bi qasî du bîvaz biçûçikin e û bi qasî sê çar heb sîr jê re divê. Û ji bo sosa wê jî em ê xwe bi kar bînin û bîbera hûr û hinek şekir. Şekir becan tu bikê nekê yanî tirşbûna wê heye. Yanî çiqasa becan beledî bê, çiqasa ileh tehma mize didê xwarinê. Fe ji bo wê em ê şekir bi kar bînin ji bo tirşbûna becanê bikujî. Em ê niha dest pê bikin hevîr çê bikin û piştre em ê sos bi kar bînin. Ji xwe ji bo çêkirina bîdze me got penêr ji bo wê divê mertedêle ye û garis e, garisê hazir kelandiye û û kivarke, fitir û zeytûna reş ew qas. Ji xwe em ê niha dest pê bikin hevîr çê bikin ji ber hevîr jî divê hinek jê re bimînê qenebê 20 deqe nîv saet jê re divê ji bo hevîr tirş bibe. Em ê destpêkê hevîr çê bikin û bidin alî û em ê dest pê bikin sos çê bikin. Ji bo çêkirina hevîrê bîdze me got bi qasî du kevçî Baş, şîrê toz e, em ê wê bi kar bînin. Û bi qasî sê kevçî zeyta zeytûna em ê têkin. Û bi qasî kevçîkî jî xwê. Ji xwe niha em ê vana gişkî li nav hevdu bixwin ji bo xweşik hevdu bibînî. Yanî bi xwe çêkirina pîtza em ê du sîniya çêbikin. Pîtze me got em ê di sîniya çê bikin ji ber sînîkê em ê bi bi goşt çê bikin yanî bi bi mertedêle û teban û yek jî bê mertedêle em ê teban ê ku mertedêle dikevê jî penêr pê re bi kar tê û û yekê jî bê bê mertedêle em ê çê bikin. Ji xwe şixulê di deqa belkî min çêbû waye xweşik niha hevîr tirş hiliya di nav avê de. Em ê wê vala bikin. Û ji xwe ji bo ku yanî gelkî hevîr nerm dernekeve em nikanin yekser avê têkin. Em ê hêdî hêdî di ber re wextê ku em hevîr çê bikin em ê di ber re avê bi kar bînin. Di eynî demê de di tasika ku me tê de hevîr tirş ew kirî em karin pê bi kar bînin. Ji xwe niha em ê bi desta Tev bidin ji ber hevîr çê nabê bi kevçî yan jî. Ji xwe şixulê deh deqa çêbû va em hevîr çê dikin. Niha hevîr hazir e. Em ê niha bi qasî kevçîk zeyt Taynên binê hevîr. Û em ê niha hevîr têxin vê kîsê de. Û ji xwe em ê li bendê bin heta hevîr hinekî bixemire. Em ê niha wê bidin alî û em ê dest pê bikin sosê çêbikin. Ji xwe me gotibû sosa wê bican jê re divê û bîvas û sîr. Em ê niha xelatê bi kar bînin. Em ê behcana li xelat xin. Em dikarin pê re bîvaze jî têkin. Em ê niha sîra jî pê re têkin, qasî sê çar heb sîr in. Ji xwe niha em ê qasî kevçîkê xwe yê têkin. Û qasî kevçîkê jî bîbera hûr. Û qasî sê kevçî zeyta zeytûn. Em ê niha xelat. Jixwe niha ev ya temam e, yanî hûrbûna wê bes e. Bi qasî du kevçî zeyta zeytûna em ê têkin miqilkê de û em ê vê dayînin ser agir. Û em ê niha sosê vala kin. Sosê em ê divê bê kelandin û hinekî tîr bibe ji bo em ji bo pîtze bi kar bînin. Ji xwe bi qasî nîv qedeh av em dikarin bi kar bînin. Ji ber niha sosa me hinekî tîr e, divê bi kelê bi kelê re tîr bibe. Ji xwe me gotibû ji bo sos jî em ê şekir bi kar bînin lê em niha nikarin bi kar bînin. Bera sos dest pê bike ew bikelê em bibînin kêmik maye yanî dema em ê agirê wê vemrînin em ê şekir pê re têkin. Ji xwe heta sos dest pê dike dikelê divê em îsota jî çêbikin. Îsota jî em ê werê bêlînin yanî em hûr nakin. Em carekê li sos binerin û vegerin. Niha em dikarin agirê wê hêdî bikin ji ber destpêkir dikelê. Xwe niha îsot jî hazir e. Ji xwe niha şixulê pênc deqa sos li ser agir bimîne wê temam bê û bêhna wê demar e wek dibêjin bêhna sîra û bîbaza gelkî xweş wê derkeve. dikarin şekir bikar bînin. Ji xwe niha şixulê deh deqe çêbû ew sos li ser agir ma em niha agirê wê vemrînin û sos heger hana germ bê em nikarin bikar bînin em ê sos vala bikin û ji bo sar bibe ji bo ku em bikaribin bikar bînin ji ber sos germ bê û li ser hevîr em qet nikarin bikar bînin fe ji bo wê em ê vala bikin ji bo sar bibe. Ji xwe sos divê yanî tîrbîna wê wa bê. Ji xwe niha em ê li bendê bin heta nikê sos jî sar bibe û hevîr jî xweşik tirş bibe. Em ê dest pê bikin pîtza çêbikin. Ji xwe niha şixulê deh deqe çêbû em li benda sosê bûn niha hinekî sar bûye em ê dest pê bikin hevîr çêbikin. Ji xwe hevîr niha xweşik xemirî ew jî. Em ê dest pê bikin hinek arvan daynin ji bo pê de neleziqê. Ji xwe em ê niha wê qut bikin. Çêkirina a pîtze divê hinek qaling bê yanî ne gelkî tenik bê. Ji bo wê em ê girêkê wê hinekî mezin çêbikin. Ji xwe beriya ku em dest pê bikin û hevîr çêbikin dibê em firnê pêxînin. Ji ber dibê firne gelkî germ bê wextê ku te dest pê kir te bîtze têxê firnê de yanî gelkî ber xwe nadê şixulê deh deqa bîtze di firnê de bimîne ji bo wê dibê firne gelekî germ bê. Ji xwe li ser binî û banî wê her du pêketî bin û heger firne bi me re hebê me re dikarê me reha wê jî bi kar bînê lê firnê me me reha tê de nîne. Ji xwe li ser eyara sêsidî em ê daynin û ser û bin pêketî bê. Û li ser heftê deqî em ê niha dayne ji ber em ê hîne dest pê bikin arvan çêbikin ew em ê hevîr çêbikin. Yanî ê gelkî hinkî bitewilê ji bo wê me danî ser heftê. Yanî çêkirina hevîrê bîtze gelek arvan jê re navê. Û ji xwe divê qalindbûna wê wek hev bibe. Yanî ne cihek qalind bê yan cihek tenik bê divê wek hevdû bê. Te ji bo wê em nikarin tîrê gilkî bidinê ji ber orta wê tenik dibe û kêlek qalind dimînin. Em dixwazin hêdîka yanî Ji bo ortê û û derdorê wê wek hevdu derkevê qalindbûna wê. Ji ber hevîrê bîze divê bê arvan bê. Jixwe niha em ê sîniya ku em ê tê de çê bikin, em ê bînin û wê qiyas bikin. Heger li gorî wê ye an na. Hîne jî jê re dibe piçikekî din. Ji xwe niha nana pîtze temam e yanî giş wek hev dibû. Kêlekê wê neqalindine. Em ê niha sîniyê bînin bi qasî kevçikî zeyta zeytûna. Em ê bi kar bînin ji bo ku pîtze binî de neleziqê ji ber hevîr e û ket firnê de ileh dileziqê. Fe ji bo wê em ê zeytê bi kar bînin. Niha eynî demê de em dikarin piçikekî hevîrê xwe ana bidin kêleka ji bo ku sosa me dernekefê ji derve. Yanî sos jî dihêlînê ku hevîr bilezqê fe ji bo wê em ê hinekî rakin banî bi kêleka de çêkin. Ji xwe destpêkê niha em ê sos bikar bînin. Bi qasî du kevçiya em ê daynin. Ji xwe li vê derê divê em sos gelkî xweşik belav bikin. Bi kevçiyê mezin me nikanîbû belav bikira, em ê bi kevçiyê biçûçik belav bikin. Em ê xweşik belav bikin lê wê dernekevê dervayî hevîr. dest pê bikin penêr têkin. Penêr jî ji xwe me li beşarê xistî hazir kiribû. Yanî mukewînê pîzza heger çi bê divê dernekevê dervayî hevîr. Ji ber dileziqê bi sênîkê de dileziqê. Ji xwe niha me gotibû em ê du sîniya çêbikin, yek bi bi soma re mertedêle ye, yek jî bê mertedêle em ê çêbikin. Niha em ê vê bê mertedêle çêbikin. Ê ku em mertedêle nakinê em ê kivarka bi kar bînin. Ji xwe kivark heger ê teze bin çêtir e û xweştir e. Lê ê teze peyda nebûn. Em kanin va jî bi kar bînin. Lê ê teze bin baştir in. Ji xwe niha em ê îsota jî bi kar bînin. Îsot ji ser her duwa re jî em ê bi kar bînin, ji ê goşt re jî û ji pê re jî. Û niha em ê garis bi kar bînin. Yanî garis yek dikarê nekê jî, yê ku jê hez nekê nekê jî çêdibê. Bê garis jî çêdibê. Em ê niha zeytûnê reş me hazir kirine, em ê wan jî bi kar bînin. Zeytûn em ê ji a bi goşt re jî bi kar bînin. Eynî demê de garis jî. Ji xwe niha temam e. Em niha dikarin têkin firnê ji ber em her du bi hevdu re nikarin têkin firnê. Ji ber divê ser û bin yanî çê bibê. Heger em du duwa têkin firnê de çê nabê. Em ê yek û yek têkin firnê de. Niha em ê vê têkin firnê heta em a di hazir bikin. Ji xwe niha hevîreya pîtza di dua jî me hazir kir. Em ê sênî bînin lê sîniya me ev ya çarkoşe ye ji bo wê me hevîr çarkoşe danî. Ji xwe destpêkê em ê dîsa qasî du kevçî zeyt bi kar bînin, zeyta zeytûna binê wê belav bikin. Ji xwe niha. Niha beriya ku em dest pê bikin vê çê bikin, em ê carekê lê binêrin ka çawa bûye em ê vegerin. Ji xwe niha ew ya gelek jê re nemaye. Heta ew hazir bibe em ê vê jî hazir bikin. Ji xwe dîsa carek din bi qasî du kevçî sos em ê dayînin. Carek de em ê penêr destpêkê bi kar bînin ji ber penêr dihelê divê penêr li binî bê. Niha piştî penêr em dikarin goşt bikar bînin. Ji ber ku ev ya goşt e divê em hinek penêr di ser wê re jî dînin. Ema yanî reşik biçûçik ne gelek. Ji xwe niha ev sênî jî hazir e. Em ê li bendê bin heta ew ya çêdibe em ê wê bavêjin firnê. Kam carek din lê binerin çawa bûye. Ji xwe ev ya niha temam e û em ê Vê pêk. Ji xwe niha şixulê deh deqa çêbû, ev ya jî di firnê de çêbû, niha ev jî hazir e. Ji xwe ev ya me qut kir ji ber divê pîtze germ bê û bê qutkirin. Heger ne germ bê nayê qutkirin. Em ê niha vê jî qut bikin. Gihiştin dawiya xeleka xwe, efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.